Vê babetê li gel mêvanê xwe Hejar Elî cîgirê Sekreterê Partiya Gela Kurdistan Sûriya gotûbêj dikim. Xêrhatina te dikim birêz Hejar. Destpêkê de eger tu ronahiyê bixe ser dawîn amadekariyên Kongreyê ENKS'ê çaran. Kerem bikin. Ava ez jî bi xêrhatina we û temaşevana teva dikim. Gelek spas ji vê pêwendiya her e. Gelek. Enekesê wek îtarek kurdî. Belê. Dengê te nayê. Kerem bik mamoste, em dengê te dibihîzin. Bo qey tu diştexilî, tiştexilî. Kerem bik mamoste, kerem bik. Na. Enekesê wek îtarek kurdî xwediyê projeyek siyasî li Kurdistana Sûriyê tevlî opozîsyona Sûrî daxwaza wê bicîkirina mafê miletê Kurd di çarçewa welatê Sûriyê de wek îtarek ew jî kar û bara xwe kiriye de ji bo yî kongirê xwe li dar xê. Ji ber her du komîtên amadekar, komîta rêxistinî jî û komîta rêzanî jî her duwa karê xwe bi ser û ber kirine û her tişt hatiye amadekirin û bi taybetî jî Birêz yanî li ser asta rêxistinî û siyasî çi guhertinek di kongir de wê dirûst bibe? Dibêje amadekarî li ser asta siyasî û rêxistinî hatine kirin. Baş wê çi guhertin çêbibin li ser asta siyasî û li ser asta rêxistinî? Guhertin enekesê bêguman Wê karibê guhertina çêbikê li gorî demê. Ji ber dema çûyî hinek kêmasî çêbûne. Bi rastî tevlî em behsa wek kar û çalakiyên bûne em nakin lê kêmasîn çêbûne. Tê xwestin bêhtir li ber xwe bidê, bêhtir li ser xwe bisekinê, bêhtir muraceek neqdî ji xwe re çêbikê. Ji bo wî karibê muakeba vê merhela henê ya zehmet bikê, tezîza şeraketê werê kirin, tedawil werê kirin, li dengê xelkê werê hisandin, li ehzaba werê hisandin, li mukewînatê enekesê timama li dengê wa werê hisandin, ji bo wî hemû şirîk bin bi hev ra, ji bo wî ey guhertin çêbibê. Di dawî de jî reşpelika rêxistinî ya ku amade bûye ew reşpelik dimînê reşpelik di kongir de wek bi erebî divê kongir seyîd nefsû. Ev kesên ku hazir bibin ew ê dengdanê li ser din, ew ê munaqeşata kin, mudaxelata kin çi qasî karibin bi pêş de bibin wê bi pêş de bin. Baş e birêz yanî roj nehatiye destnîşankirin ji bo lidarxistina kongir? Heta anha roj nehatiye destnîşankirin lê wek em dizanin gerek vê mehê derbas neke. Belê di vê mehê de wê kongir were lidarxistin. Hêviyên we ji lidarxistina kongir çi ye birêz Hejar? Çawa em dengê te nekir? Hêviyên we, hêviyên we. Ji kongir çi ye? Hûn çi hêvî dikin? Em hêvî dikin kongirek bi rêk û pêk bê, kongirek sîstemek an rêbazek hindir û munasib ji enekesê re û bernamicek siyasî bi pêşketî werê çespandin. Ew bernamica ku tabîra nerînê miletê me dike û daxwaza mafê wî û çespandina wan di her cihî de û bi taybetî jî di destûra welatê me Sûriye de. Belê zor spas ji bo yê cîgirê sekreterê Partiya Gela Kurdistan Sûriye birêz Hejar Elî tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.